Derdora te ne xemla xwe tu girê de li ber deriyê li benda te ne. Me gelek zavayê hane dest bi hene û xort û keçê hane ciwan bi bihara emrê xwe da me spartin axê. Demê ku welatê me ra bindest bê her dem wê ev halê me ra bê ye. Hetanî ku em azad nebin em ê tim û tim jî em ê şehîda bispêrin axê ye. Ji ber ku hevalên me şehîd dema ku radihêjin çekê ew çekê hane. Wek YPG, YPJ, QSD, Asayîşê li xwe dikin, dizanin ku şehadet jî li pêşiya wan e. Heval heger şoreşa me li dar e, em ê tim û tim şehîdan bidin. Ji ber ku dijminê me dijminekî hov e, ti carî mirovayiyê nas nake, ti carî heq û hiqûqa nas nake û em ê tim di bin komkujiyan re û di tim şehadetê re me derbas bin. Lê hemanî dijminê me şaş bî û tim û tim jî wê şaş bibe li hemberî berxwedaniyê ku îro dibe, li hemberî destkeftiyê ku îro bi roj bi roj hevalên me bi dest xwe dibin, helbete wê dijminê me li hemberî me gur bibe. Ew destkeftiyê ku hîro bi dest me ketî dijmin hîro li Çiyayê Azad bi çekên qedexekirî li hemberî gerîla disekine û bi destê kesayetên hane xayîn ku 17 hevalê me gihîştin asta şehadetê bi çekê qedexekirî. Ji ber ku çekê qedexekirî li her dinyayê giştî qedexe ye li serê me Kurdan tenê me qedexe ye. Gelo we her kes jî jî dî ku çawa wa hevalan ê ku jê filitî jî bi çawa berxwedanî kirin, çawa ber xwe didin gavê ku ji wê ji wê kima wî filitiyane bi rastî êşekî pirî mezin bû.